Zebûra sû çara ya hefta. Gava viyê bindest kir hawar, Xwedan hawara wî bihîst û arîkariya wî kir û ji heme tengasiya ew xilas kir. Rojekê zarokekî biçûk li ba bavê xwe bi xwe ve çû, piştî demekê ji xwe re bû û banî bavê xwe kir. Goya bû ma tu li ba min î? Bavî bersivayî da û gotiye kurê min netirsa li ba te me. Kurek dilekî aramî bi xwe ve çû. Wî îro emrê wî kurkî bû 70 sal û dîsa dibêjê berê Xwedê ezmana vêje dibêjî bavê xwe li ezmana Xwedanê erd û ezman dibê ya bû ma tu li cem min î. Xweda dibêjê kurê min netirsa el ba te me. Heta dawiya dinyayê jî kê ez Xwedan Xwedanê te me. Belê Xwedê stargih û qeweta min e. Xwedê ronahî û rizgariya min e. Ma zê ji kê bitirsim? Heger ku Xwedê me re bê, ki karê li dijî me bê? Xwe birê min, Xwedan Mesîh bi we re ye heta dawiya dinyayê. Bavê me li ezman e, her dibêjê, Belê, el bi te re me, el cem te me. Aramiyê bistîne û dilxweş û şahî ba. Xwedan Xwedanê me her wer heya ebed li cem me ye heta dawiya dinyayê. Bi min xêrê xweşiya Xwedan Mesîh, Xwedan me bereket pîroz kê. Bixwînin Zibûra 34 a.